Tu ji vî halî ne razî yî, rabe vî halî bigewrîne. Tu ji vê rewşê ne razî yî, rabe vê rewşê bigewrîne. Ji ber ku vê halayekê bi dest û lingê te were çêkirin. Belê, bi dest û lingê te vê halayekê were gewrandin, bi dest û lingê te vê rewşoyekê were guhartin. Belê, îcar paşê xiyantî, yanî qeyne milet gî xweyne, no milet gî nexweyne. Yanî aqlî me di serî me de ye û her tişt ber çavê me ye. Aqlî me di serî me de ye û her tişt ber çavê me ye. Yanî ji sedî me re kî tişta bihesibîne, ji sedî çend in e? Yek e, du du ye, sisê ye, heft e, ji nav xwe derxîne. Paşê berê bi we re gotine, berê bi we re gotine wê pîsên xerab ji nav xwe derxînin. Eger wê pîsên xerab tu ji xwe dernexînê, wê pîsên xerabekê te tim xerab bikin. Belê wê pîsên xerabekê te tim xerab bikin. Paşê mesxere bê êgir re nabe. Agir agir e. Agir demê ku bi derekê dikeve, yanî çê nabe tu bibê no no agir xelas ê xwe bi xwe vemrê û xwe bi xwe no xwe bi xwe venamrê. Dikê rabê avê lêkê, axê lêkê, dermanî xwe çi ye dikê wî agirî vemirînê. Wî kesî xweyîn jî wî kesî pîs jî wek wî agirî ye. Êgir bi der dorê xwe gî dixîne. Îcar wê pîsên xerab ji nav xwe derxînin. Û heger tu ji vî halî ne razî yî, ji kerama te bê, rabe vî halî bigewrîne. Rabe vê rewşê bigewrîne. Bi dest û lingê te vê rewşoyekê were gewrandin. Ne bi dest lingê kesekî. Yanê mişkilê me, derdî me, kurdan bi destî me yekê were çareserekirin. Ne bi destî kesekî ye. Îcar paşê wîjdanî we sibê heta hêvarê we de we dinolîne. Sibê heta hêvarê hûn dest wîjdanî xwe ne di halî de ne. Wîjdanî we sibê heta hêvarê bi we re dibe rabin çarekê ji xwe re bibînin. Mal û milkê me li wê ortê mane. Em gî vaye em li welatê xerîbiyê belav bîne. Sibê heta hêvarê wîjdanî we, rihî we, fikrî we, kayînî we bi tevahî bi we re dibe vê mişkilê hel kin. Û hêqil didê we, zanebînê dê we, lê ji we mayê hîn wê govê bovên. Wê govno gerek werin avêtin. Wê govno neyên avotin, tiştekî tim ciyê xwe de bê. Îcar eger tu ji vî halî ne rozî, ji keramê te bê, rabe vî halî biguherîne.